Dem baş bînerên hêja. Bi xelekeke nû ji bernama serpêhatiya malikê îro em li pêşberî we ne. Ger tu ji Efrîn bê tiştek pir xweş e. Lê ger tu ji Efrînê bi darê zorê dûr kevê tiştek pir bi êş e. Wek sermaya vê berfê di bîstî çêle de êrîş hat ser Efrînê û di vê sermayê de gel li wir li ber xwe da û ji Efrînê darê zorê koçber bû. Tê van çîroka hemiyan li gel malbetên Efrînê bibihîsê û guhdar bikê. Îro em li bajarê Qamişlo ne. Bi malbeteke Efrînî, bi malbetek nûra em ê çîroka wan, jiyana wan, rewşa wan nas bikin. Heya dawiya xeleka me bi me re bin. Yadê destpêkê em spasiyê te dikin îro em bûn mîvanê mala te ji bernama serpêhatiya malekê û sala 2026 jî îro yekî yeka ye em vê salê jî li we pîroz dikin em bi hêvî ne Yanî di vê salê de hûn vegerin cî warê xwe. Em bi hev re vegerin û vê bernameyê jî li mala we li Efrînê çêbikin. Yadê em dixwazin destpêkê te nas bikin, navê te, tu ji kîjan gundî ye? Ez jî xêrhatinê we giştî we dikim. Ev rojê me 2025 şûn xwe hiştiye em derbazî 2026 bûn. Em jî vê rojê li we giştiya fîroz dikin. Eva sala dawiyê bê aştî û aramî bê. Em vegerin cî û arê xwe. Ez ji gundê Xelnêrê me. Navê min Fîdan e. Eke te re nebim. Em gundê Xelnêrê teqrîben wekî dibê 2018 de em derketine em niha em nizanin de çi li gundê me heye em nizanin. Em ê derbazî. Niha gundê Xelnêrê tabiê kijan navçeyê ye? Bi Xwedê gundê Xelnêrê tebaa Efrînê ye. Yanê erê em girêdayî Efrînê ne. Em ne tabiê nehiyê din in. Gundê Xanêrê jî gundekî yanê ne pir mezin e. Yanê nêzîkê 150 mal û dana tê de ye. Bes ehlê Xanêrê pir li Efrînê rûniştibî û li Helebê rûniştibî. Û ez jî bi xwe jî ez bibêm ez ji Xanêrê bîm bes ez ji mêj derbasî Xanêrê bûme. Ez li li Şêrewa bîm. Yanê çûkiya xwe de esasê xwe de ez Şêrewa mezin bîm. Bes min li gundê Xanêrê mêr kirî. Dikanî niha ji me re behsa gundê Xelnêrê bikî, tebîeta gund, dar berê tê de, adet û teqalîdê wê gund. Bi xwedê gundê Xelnêrê pir bi dar bera, darê zeytûnê, bi darê henarê yanê bi her tebîetê tê naskirin. Yanê gundê Xelnêrê pir xwesayê xwe pir bî. Heşîna dar ber, zeytûn yanê tu çi Ew ê dixwaze fewakê tişt ki tê de hebî. Yanê gundê Xenêrê em bi xwe jî em pir ji wî tiştî hez dikin. Yanê niha hêro pî teqrîben 2008 de em derketine ê niha de dijmin di gunda de bî de em nizanin. Dar berê me mane, qut kirine, eşk bîne em nizanin. Niha hêro merine li nav milkî xwe bê mere nikanê ti tiştî bikê. Lenî em ne nabînin. De ji me re meqtevî de dişînin ne wek me re li nav de bê. Tebîeta Xelnêrê pir xweş bê. Ê we bi xwe zeytûnê we hebû? Wele hene. Zeytûn hene. Elhemdulillah êsme mêw hebûn. Yanê enkûrik min hebî. Yanê min enkûrê xwe pir tebîetê bi destê xwe bî. Her darê şikilekî min tê de diçand. Min gi tişt tê de çandibû. Darê henarê bû, gûzê bû, heta darê sicê bû. Darik min sicê hebî ges daxê wextê xwe tibî dipeqî hew bîno wê sicê li haratê gî dida. Lê mezin bû qut kirine. Yanê heta bi wîkê min çandibî. Tu ji çi dixwazî? Me nav gêndî jî giştî dikir hişîna. Tu zanî ehlê Efrînê bi xwe ji tebîetê hez dike. Em ji hişînayê pir hez dikin. Tu kê me çi qa tişt li dinyê heye me gî diçand. Henara, gûza, sêva yanê me gi tiştê de û gundê me jî ê pir tê naskirin xenêrê ca dixwe pir in. Çan hene vê re dibên Sirtê Menanî Mêremê, hinek hene dibên Qereqozê, hinek hene dibên Qerebaba. Yanê dor çilmî me giştî çan e. Çayê me jî gî dar û ber in. Darê semaqê ne, tirşê, darê her tiştekî tu tê de dixwazê hene. Tu ji çi darê dixwazê çay di xelnêrê de hene. Û ê xelnêrê ê di jî ê pir tê naskirin bi navî şiketa. Dibê şiketê xwe pir in. Erê ji xwe min ê jî pirs kira mişkeft tişt di gund tê gundê we de hene? Hene. Gundê Xelnêrê. Gundê Xelnêrê bi xwe şikatê de pir ne. Yanê şikatê xwe jî mezin in e û destpêkê destpêkê berî 2008 em derkevin me pir şikat pak kirin. 60 şikatî tê de ye. Heva ê em zanin 60. Yanê berê me giştî hesibandine. Em ketine sê çarika me pak kirî. Yanê zarokê di me diketinê me digot belkî şereke bi ser me de werê destpêka şerê Helebê me got belkî şereke bi ser me de werê em giştî şikata kevin. Navê wan navê wan hebûn? Navê şikata. Lê de şikat navê xwe pir in. Ekê te re digotin şikatê be îbê heye, şikatê qelê heye, şikatê sala heye. Yanê her şikatkê bi navekî ye. Digotin şikatê malê şêx heye li nav zeytûna hewa dide di hev re qulin. Yanê şikatê xwe pir mezin in. Yanê me dide pakirin vêr dibên şikatê salên. Lê şikatê salên jî ne şikat bî. Yanê têrê gundik tê hêlê bî. Ê şeba bi ketinê ew zaroke di me zaroke di cîrana yanê giştî ketinê ê pakirin. Ê de me got belkî rojek ê me nizanê jî em kê derbikê şikata wê hewê xwe gî bêlin. Îşte dê ji min e. Niha anî tu nizanî çima nav lê kirin meselen şikefta salan yan jî dibê. Bi xwedê ê şikeftê şiketê sala ez bi nava nizanim dibên daxê hewê salên şiketê salên dibên destpêkê daxê nizam salan ez pir vê terîqetê yanî ez negihîştim wê ew bes ji apî min û xwesiyê min ji me re hewl dan dibê yek hebû navê xwe salan bû û mehkûm bû dibê diket dihat dibê wî ew dikir bi navî salên şiket pê nav kirin û yek jî hevêr bên şiketê xelê bi wî merî dibê hîn gul tune bî yanî ser ewê xwesiyê min dewna bi emir bî mezin bî ji me re ku daxê şiketê xelê dibê yekî hebî navî xwe xel bî dibê bi hevdin re bi şert da ketibîn hew hinek diva pezê xwe pir bî ê dibê berf e Ê dibê ê xelê pir li xelê digerin, xelê jî xwe kirî şiketa xelnêrê. Navê gundîn tune. Xwe ket gund li wir tune. Ketî wê şiketê teqrîben nizam 25 roja çend roja tê de mayî rojekê dinê berf dihelê derdikevê xelê bi pezê xwe ve rabû nav pê kirin xelê şiketa xelê. Hewna jî niha gîl ber malan e. Yanî şiket cem e pir in. Vêr dibên her navikî şiketikê ye min pir ji bîr kirine. Ne ji mêj derketime. Yanî em pir digerîn. Gundê me bû erê ez daxe derbazî xenêrê bûme ez zarok bûme ne zêde mezin bûm. Derbazî wê gundî bûm. Çiqa bibe însanê xerîb derbazî gundekî dibe yanî hewê xwe jî digeorê. Ê ez derbazî wê gundî bûm Me pas pir kes nas nedikir heta me elimîn hew vir derê vire wir vire wir vire xwestiye min em li gi dera elimandin. Adet teqalîdê gund çawa? Adet û teqalîdê gund wele ekê te re nebêm çûne gund denaka haliye em nizanin berê em yanî adetê me em pir em giştî girêdayî hev dibîn yanî hezkirinê me pir bû yanî îsanetiyê nav me de pir bû me ji hev de hez dikir ê niha dibê hezkirin tune. Yanî niha li her derekê we bûye. Em niha ro hezkirina me berê ne wek hezkirinê naka bî. Ez bibêm cîrankî te feqîr hebû, te zêtûnê te hebû, mesela te pele nîskin, nûkin, tiştin te hew dikir. Te digot cîranî min feqîr e, ev ê re bibim. Ê niha ew tişta tune. Û xêr bereket jî pir bû berê. Yanî xêr bereketê berê niha tune. Bes înşallah ev sale sala xêrê bê. Û salek pir bi xêr bê. Yanî vê salê jî dilê me giştiya spî kir. Çar parça Kurdistanê gî spî kir. Û îşala jî salê xêr bê. Yanî salek pir ca me muhim e. Sala 2026 yekî yeka îşala sala xêrê bê û em giştî vegerin cî û arê xwe û li pişt qeweta hêza xwe em hêzê xwe bi tenê nêlin. Hêza me venegerê welatê me em venagerin welatê xwe. Anî niha te ji me re got te behsa şikefta kir. Te dî Efrîn jî yanî bi çiyayên xwe tê naskirin, bi şikefta, bi tiştên dîrokî, derên dîrokî tê de. Kehnê di gundê we de hebû? Wela kehne hebûn, bîr ve bîrnê vêr digotin bîrê ser bêdera, vêr digotin bîrê baniyê dirêj yanê hev tiştina hebîn. Bîr egîştimê daxê egîştimê xwestiyê min hewna hew ser bîrê rekibandbîn wekî loqane çi ne a bi hola av dikişandin. Digotin wer avê bilikişîne min digot amûj neyê xwe vî tiştî nizanim. Elimî. Av lê dihat vedixwarin heta niha hene. Hew bîrna heta niha hene. Bes lê giştiya diçû ji wê avê vedixwar du bîr bîn. Niha gund jî teb'ê jor heye, teb'ê jêr heye. Bîrek li jêr e, yek li jor e. Nika heta niha em derketin hîn avê wê bîrê dihat vexwardin. Bes niha piştî dijmin ket gundê me em nizanin. Yanî piştî dijmin ket gund jî de çiqa bibê li gider ne bes gundî me. Yanî gider herimandin. Yanî heta gem vegerin jî em nikarin avê vexin. Yadê te got ez ji Şêrewa me. Erê. Tu li gundê Xelnêrê dizewicî. Erê. Tu çend salî bû tu zewicî? Bi xwedî daxê ez çûme gundê Xelnêrê ez ew sê salî bûm. Tu biçûk bû. Erê ez pir biçûk bûm. Û maleya ketimê jî yanî malek pir wek me yanî pir rind bûn û malbatek mezin bû jî. Yanî em heft tîme hebîn û şeş gorin me hebîn. Û ez ketim nav wê malê, ez salekê di nav wê malê de mam. Ê piştre em derbas bûn me yanî cîkî xwe başqe kir. Tema ji min çûktir jî hene. Çend zarok te hene? Bi xwedê çar zarok me hebîn. Tu xweş bin, Xwedê rehma xwe li giya kê, yekî min ê min î tewr mezin. Yanê di seda dişînê di seda şehîda de. Ew jî şehîd bî. Bavkê sê zaroka şehîd namirin. Şehîd namirin yadê. Niha di gundê Xilnêrê de mesela nuqta cejn, cejnê mezin, cejnê mezin ê biçûk çawa pîroz dikirin xelk sibê? Bi Xwedê daha niha ez bi te re bibêm daxê eydek dibî, eydê çûçik em bibên. Berî em dest pê ke bi eydê çûçik. Eydek dibî em çiqa êdi malê mezin hene Yanî em giştî bi hevde diketin, em derbazî wê malbatê dibîn. Em diçûn me malbata, mesela em diçûn cem xasiya xwe, apê xwe, me îda xwe pîroz dikir vê re. Em giştî bi hev re derbazî malbatê didin dibîn, yanî em mal bi mal digerîn, me îdê xwe giştiya bi hev re dikir. Ê êdin derbazî îdê mezin dibî. Eydê mezin em sibê saet berî roj çek em diçûn ser tirba, em dihatin Em nediçûn malê xwe, em derbazî malê apê xwe dibîn. Em giştî yanê em bûk û law û zave em giştî derbazî mala apê xwe dibîn. Tu zanê ca me jî yanê eydê qurbanê jî dikirin. Yanê her malbatekê dikir. Ê me qurbanê dixwe me giştî dibirin li malê apê xwe dikirin. Me giştî li malekê dikirin em gî komî cem êd mezin dibîn. Me tim îhtîramê me ji giya re jî û heta naka jî me îsanê ji xwe meztir me tim îhtîram dikir. Bes niha ne we ye. Na edet û teqrîrê me pir çûne û îşala em ê wê edetna gerek em vegerînin. Nar û îsanê me mezin me îhtîram dikirin. Me nedixwest me digot heva her û ne xwestiyê min e, ez bibim wek dayîkek min e. Ez bibim heva wek pitik min e yanî ez ê çor û vê îhtîram nekim. Ê em çû kin îşta we bî. Yadê cejna Newrozê we çawa pîroz dikir? Cejna Newrozê heke te re nebêm Şevê ara em bi jin û mêr û şebab zarok em derbazî çayê sirtê me digot çayê menanî mêremê navê xwe heye em derbazî wî çayî dibûn û ar vê dixistin ve qetiya gî navê serok û ya 21 azarê ya dikirin ê dewleta behs dihat a nîzamê Beşar Esad. Dor gund gî ditewqand. Zarokê di me em jin in qal miş me nedibûn. Bes şebabê me de direvîn mesûma xwe dikirin şiketa. Me tişt pê çê nedikir. Dibû sibê Newrozê em sibê Newrozê em teqrîben saet pênca saet duya heseb saet yekê hew bavê zaroka zilamê min giştî bi hevdir re û ev jin û mêr yanî em diçûn indîbat diskinîn. Li ku derê Eyd Naroz hebû makîna ereba dihatin em dibirin li wî derê indîbat diskinîn heta sibe dibû û sibê jî îşte milet em bi hevdê diketin yanî erebê cîranî me heye direktorê cîranê me heye em diçûn derbazî Eyd Narozê dibûn. Ê zarok şa dibûn Tişt çêdikirin, diçûn hazirtiyê xwe dikirin ji hêvar de î heye goşt çêdikir, î heye hêlîn û tiştik heland yanî her tiştekî her îsankî tiştek çêdikir. Em diçûn li derê her cimaetekî ji xwe re rûdinişt em diçûn ji xwe re behs direqsîn me ji te îda me ye me digot 21 Azarê îda Newrozê ye. Ê li cem nîzama behs Îdil Um. Ewa ne Îda Nîrozê ye. Ê ca me Kurda Îdê Nîrozê ye. Em îşallah wekî dibê em nemrînin nemrin bimînin xweş em sala 2026 em Newroza xwe li Efrînê bikin. Îşallah ya Reb em wê rojê bibînin li Efrîna xwe. Anê niha te dîma behsa cejnê mezin kir û ê biçûk kir. Di cejna de we şêraniyê eydiyê tişt we çêdikir li eydiyê? Lê me kumbe çêdikirin, ê me merûk çêdikirin, ê kitar navê me piskewî çêdikirin, lê me her tiştik çêdikir. Hîn malên hene me bibên hinika heye me riz helîb çêdikir, mala bela dikirin, ê Nişa me çêdikir bi şîr dikeland, me li mala bela dikir. Rojê berî îdê sermûsank çêdikirin, kufte çêdikirin. Yanî her tiştik me li îda çêdikir. Me çêdikir, me pir bela dikir. Me edetê dixwe em bernadin û heta niha jî ez ê pê rabim. Di xwarin meselen xwarinê xelkê Efrînê xwarinek sereke ba wan hebe? Xwarinê sereke yê Efrînê, xwarinê sereke ke te re nabê, xwarinê sereke kutayiyê bî. Çi bûn nava û sarme dorme bûn, kofte bûn, yanê meqlûbê bû, kebsê bû, yanê şîvê me giran pir bûn. Xwarinek heye tim behsê dikin borane. Boraniye me çêdikir, em hîn li vir jî çêdikin. Na niha em li vir jî çêdikin, em giştî li vir çêdikin. Yanê çi bes em wek berê em bibên ew ê me wek berê tune em pê çêkin. Em ê dîsa çêkin. Bes ne wek berê. Niha te li mal bû te her tiştik çêr. Min li Şehba, min li Şehba eydê Newrozê, eydê mezin, eydê din min giştî tişt der gi çêdikir. Me kumbe çêdikirin, me piskewît çêdikirin, me gi tişt çêdikir. Bes niha em derbazî piyê Cizîrê bîne, niha we tişte tişkê zehmet e. Ne wek Şehba ye jî û ne wek Efrîn ye. Niha em bibên milê Cizîrê hew jî yanê Mentîqak me ye bes çû îmkaniyê me wek milê Şehba û Efrînê tune yanê û biha bûne. Yanê li milê Şehba em bibên ne wek vir bû. Em niha li vi derê tişt biha ye. Bihabûn pir e. Yanê mûsimê te tune ne, hêrê zeytûnê ne li pişt te ne. Ê meeş ê gî zewcî ne, gî bi zarok in, gî bi der in. Tiştî wena me re nikanê li vi derê îdare kê. Çîçkê zehmet e. Anî niha te got gundê Xelnêrê taveyê bajarê Efrînê dixwine û tu bi xwe ji Şêrewa ye. Dikarî ji me re behsa tebîeta Şêrewa bikî, edet teqlîdê Şêrewa? Niha meselen navçeyê Şêrewa gundê wê jî meselen edet teqlîdê xwe cudatirî gundê dibû? Meselen tiştin hebû taybet bû di vî gundî de ne wek gundê din? Erê edetê ê me Şêrewa erê edet û teqlîdê me Şêrewa ne wek edetê Yanê ciyê eçûmê bî. Em bibên him wek libis, him wek yanê derketin û ketin yanê ji te çi tu ji cîkî derê cîkî niha edetê şêrewa ne wek edetê Efrînê bî. Niha libisê şêrewa yanê giştî libisê kevn bî. Yanê wan xwe çenekir. Û heta niha jî çenekirine. Em bibên gwîna me re em bên kurmanckî dê dayikê min wan heta niha dayikê min te fîstanê xwe kurmanckî ne. Fîstanê din xwe nakê kurmanckî. Ya cî tebîetê de jî hew jî hişîna dar ber hebî bes çi yanî zeytûnê xwe pir tune bî. Çi dieyşîn piştêla pez bî bes dîsa jî yanî bi kêf bîn. Ne ev xwe di gund de bîm yanî kêf bîn. Em diçûn malê bavkî xwe ew kulfetî min zilamê min digo amojnê çi di berê de ye digo te rûn û qeymaq min re rakirî lê na. Hewa jî pir ji dêke min hez dikir di heftê ileke neqilkê bira min cem dayika min. Pir ji dêke min hez dikir êşta wena bî. Edetê wir jî bi çêlekan e, pez e, tiştî ana yanê tê naskirin. Wekî di xwarinê şîva hew jî nefs tişî wek xernêrê yanê şîvê di giran hew ne, kutayê ne, ê boranin e, şorbe nîskin. Şîvê me kurmanca tu zanê yanê hewê xwe bêlin e. Anê bi îbarê wextê hûn li hev kom dibûn hûn wek malbat. Wextê hûn rûdiniştin, hûn disihirîn we şevê xwe çawa diqedandin? Bi xwe de em rûdiniştin, televîzyon tene bî. Ê min, min der dayikê me ewna rûdiniştin yê li behsê malê bavkî xwe dikim. Dayikê me ewna ji xwe re rûdiniştin hew bavê me bî, pita me bî. De ez jî keçikek bîm. Ez jî çi çêdikim? Qenewîç. Ez ê xwe hewna îş xwe re dan dikin, min jî tip qenewî çêdikir, min hev sûretnê mehrikî vanê mezin min çêdikirin. Ez ê xwe sibê heta êvarê min karî mal dayikê xwe re xelas dikir. Ez ê çûm li ser sûreta rûdiniştim ya min qenewî çêdikir. Ez ê xwe wî kare min dikir. Tedî mesela niha wextê bi êvarê em rûdinin, mesela bav û kalê me mesela behsa çîrokên kevin dikin. Mesela tiştên di vî gundî de çêbûne, mesela li vî gundî filan tişt çêbûye. Ti çîrok di bala te de nebe? Bi xwedê çîrok di bala min de min gî ji bîr kirin. Hebî dayika min û bavê min yanê pita min digo qîza min hûn çûn malekê edet û teqrîrê xwe bermedin. Tim û daxe çû min min yanê mala apê xwe eva pitê min haca min. Got qîza min tê derê mala xelkê ku gitar gotin çi gul wan ke ku manê tu mala xwe xer nekê. Êde ez zarok im û dibê me re keçikek jî biçûçike di malekê kevê zû diqulibê ser şeyê wê malê. Ez jî çûçik bûm, ez zarok bûm. Min re digotin çi min dikir serê xwe. Ez çûm tevî wê malê jî hîn yanê derbasî wê malê malbatê bûm. Wekî niha berf lê dike. Berf ketî eke bi te re bibêm nîv metre zêde berf ketî. Ê mala apî min jî kulfet pir e nanê tenikî dikin. Ê em ke her nanî tenikî bikin xwasiya min got here hêvîr bistirê. Kulfetê wê malê jî pir e. De ez zarok im min re bibên çi ez gulê dikim. Min teştê mezin baqirî min hevîr istira. Ê min got wan qenê yek mir dînin ser serê min. Teşt min re dînan ser serê min. Em çûn re wekî teqrîben vir heta dervey sekenê em meşîn. Em çûn malikê malo derê nanê tenikî kir. Ê ew çîrana me got anê got ji me re xwestiye min re got ji me re ewa çêke. Çi ne? Qetmer in, qetmer in. Ew got qetmer in. Wayê zêt li me lê dîştin ser sêlê dimsî şêrîn. Yanê me tiştî hana pir kirî. Bes ê vê wextê em nikanin. Em jî gor cîlîna ka derin. Niha gerek cîlîna ka gor me biçûwa bes em gor wan derin. Em mecbûr in em gor wan herin. Lanî tiştî di nav me de niha dibê ne tiştikî hindik e. Û gî çi me xera dike va telefûnê derketine. Yanî dewleta bi va telefûna yanî felen him zarok yanî him keç giştî bi va telefûna xera kir. Yanî edet û teqrîrê xwe berdane. Niha em diketin hindirkî em rû diniştin îsaneke bi emir ji xwe re rû dinişt em dikir me tim ji xwe re gul wê îsan nadin. Ya din ha me behsa gund kir, me gundê Xelnêrê nas kir ji nêz ve. Me him yanî behsa şêrewe jî kir di nav de. Niha em dixwazin ji te nas bikin wexta êrîş hatî ser Efrînê di bîstî çêle de. Em dixwazin tu ji me re behsa wa rojna bikî di 50 roj 50 rojî de 58 rojan de berxwedanî çawa bû. Hûn wek malbet wek tu wek te çawa te dît ew berxwedanî? Xwedê ev te re bibêm wekî niha çêle de bû yanê yê çelê zivistanê ji te. Êrişek bi ser ehlê Efrînê yanê giştî de hat. Em bibên ez li Efrînê bûm. Ez saetê diya çûm mal. Ew ê çixina jî em bibên ez di perwerdê de bûm. Em çûn erebê em birin gandin Xelnêrê Ew zarokê min jî kes li mal tune. Em çûn mal caw jî sar. Ez gihîştim mal saet bûn çar û bû hesê teyara û dera. Ez nizanim erta ekê çi bikim. Ez zarokê xwe gihîştiya re lê dixim kes venake. Çiqa bibê dayîk e. Ez bi kê re dibêm çi li Efrîn çêbûye kes jî ji min re behsê wî tiştî bike tune. Piştre cîranekî me hat got şer di Efrîn de. Berî giştiya li ku derê xist? Nextê Qîbarê. Hew zarokê min jî vayê min î mezinî şehîd bûye, hew jî di wî derê de bû. Şehîd Amed û Şehîd Roja Tewna giştî li wir kar dikirin. Ê dema bû hêvar telefona kurê min lê ket a Şehîd Amed. Min re deng kir, Xuda rehma xwe lê ke û li giya. Got anê got hew jinê gênde li ca min e, hîn zarokê xwe tune ne. Ku anê jina min bibe here here mala kalî min, malê cidî wî. Mala cidî wî jî şiket e. Êde em çûn 5000 merî di şiketê de ne. Ez hêvar de li ser wê kursiyê heta heya sibê ez rûniştim. Me demek zehmet yanê me zehmetî pir derbas kir. 58 roja di Efrînê de bi top û teyara bi nav çavê û me şehîd jî pir tê de yanê me şehîdê me dibin darê di zeytûnê de man. Me di bin zinara de hiştin, me li ser rêka hiştin yanê me pir êş dî. Êşê me di Efrînê diye me dî. Ê em piştî 58 roja Efrîn dagir kirin. Em jê derketin. Em di Cebel Ehlam re ê miletê me yanê êşik mezin re derbas bî. Êşik ne çûçik, êşik mezin. Me şehîd li şûn xwe hiştin, me malbat li şûn xwe hiştin, me zarok li şûn xwe hiştin. Hinek hene zarokê çûçik li widerê şûn xwe dêlin yanê me her êşik dî. Em derbazî Cebel Ehlam bîn. Ez ê xwe nefs ê xwe ez li ser zinarekî Cebel Ehlam rûniştim û li dûmanî ew ê û teyara ez li ser wî zinarî min têr dagirî û ez yewaş yewaş bimeşê. We zanî di wê şevê de we zanî hûn ku de derin? Me nizanî. Em nizanin em kê bervê xwe bidin ber ku. Bes em zanin em î Cebel Ehlam re hildikişin. Me da piştî em Cebel Ehlam derketin. Em rêka jî nizanin. Em ge rojekê di vir re derin, cagê di vir re derin. Em çûn, em gihîştin ku derê ew kurê birayê min hat. Kurê birayê min hat, ereba cîran anî hat. Teb'an min telefînê jî kir. Ê em derbazî Şêrewa bîn. Mala bavî min. Ê ehlê min Xelnêrê jî yanê 90 mere. Min li cem mala bavî min û mala birayê min ve me îstîqbal kirin. Heta di roja. Ê di roja hêcûm gîşt ku derê gîşt gundê Şêrawa nêzî li gundê malê bavikî me kir. Ez nizim ekê vê neqlê ku de herim. Û zarokê min li şûn min in. Zarokê min gî bi kar in ez nizanim li ku mane. Em şev saet şeşa tu zanî zivistanê jî şev yanî dirêj e. Em saet şeşa ji gundê me derketin ca malê bavê xwe em bi meşê. Em derketin di gundê mezin re em hatin Nibilê. Em hatin Nibilê kurê min yekî nas dike dabetê nîzamê bî. Yanî Xwedê ji wî merî jî razî bê. Wele îstîqbal kirin em birin gel xwe hanê hûdak çûçik em dew heşt mere me tê de xew kirî. Em bela ne. Em nizanin em kê vê neqlê berê xwe bidin ku. Em nibilê de nikanin. Em rabî em derbazî Tirifhet bîn. Ew çaxê hewlawê min hat em ji Hacizê Zaretê em birin Tirifhet. Na, min cara nedîbî. Min bîstibî Tirifhet dera yanê Fêfînê dera min bîstibî bes min nedîbî. Em derbazî Tirifhet kirin. Em çûn Tirifhet em ketin hewşekê em pir malbatin jî û hew tiyê min jî yanê malbinî meşvê şehîd e. Hew li wî xalî min ve malbinî meşvê veşartin. Hew me zarokê di wê û jinê wî jî me bi xwe re xelas kirin. Em hatin, em nizanin em kê di vê malê de ez nikanim biîşim. Ev hevala re dibêm bes min re çadirekê li bin darik zeytûnê ser re vegirin, ez kê xwarin bin darik zeytûnê, xewek bin çadirê de bim. Min sê roja terefhet xew kir, gotin çadira fêfînê çêdikin. Em derbazî çadirê fêfînê bîn. Ê ew kurê min giya giştiya min re gotin herin milê Cizîrê. Min got xwe derbazî milê Cizîrê nam ekê xwe bi Efrînê ve nêzîk bim. Bayê Efrînê bi ser min de tê. Çiqa hewla hewale kirin bes me bişînin vî milê Cizîrê. Ez derbazî Cizîrê nebîm min got ekê xwe Şehba rûnim. Ê teqrîben heft sala me di binê çadira de cîhan kir. Bersarjî jî û sermê jî me gît. Qompê berxwedan de bîn. Yanê em di wa xêma de jî em vehesî bîn. Yanê bila em di xêma de bûna bila em goçberî vî yo cî de jî nebûna. Di kampê de, di kampa berxwedan de, di bin çadira de we heyatê xwe çawa derbas dikir? Di ger di havînê de, di zivistanê de? Me havînê jî me dar çandibûn, darê me erta serse bû, me bin darê xwe av dida, em ji xwe re li bin dara rûdiniştin û tu zanê yanê îsan em kom dibûn, me bi hevdu re çi dem dikir, bi ken, bi mesqere, em erta bibîn malbatik. Yanê navê qompê berxwedan bi xwe me digot em bîne malbatik. Em her nik ji gundekî bîn bes em biyakî malbata bibîn. Me dor xêmên xwe gî çîçek çandibî, me gî dar ber çandibî, me tişt çandibî. Yanî em pê nedihesîn. Û zivistanê jî em bi sermê nedihesîn. Bes gûnê daxê nîzamê rêk ser me qut dikir, em çîçikê bi sermê dihesîn. Yanî me dîsa ber xwe dida. Me digot em ê ciyan bikin. Bila sar bê. Sar, germ, me gî ciyan dikir. Me digot bila ciyan. Em kê ciyan bikin bin vê sermê de. Hîsara nîzamê di wê çaxê de çi tesîrê xwe kiribû li ser we? Wela hîsarê nîzamê wê çaxê pir tesîrê xwe bi mazotê dikir, bi nên dikir, bi cerra dikir. Yanî her tişt dikir li ser me qut dikir. Her tiştekî ser me qutike tiştî zêde esasî nan bû, mazot bû, cerre bûn her tişta tim ser me hîsar çêdikir. Lê zivistan zivistan êkê dehe roja hîsar ser me çêkira. Anê li Şehba te dî hûn koçber bûn hatin Şehbayê. We Îdiyê xwe li wir çawa pîroz kirin? Te dî li Efrîn we bi kêfxweşî pîroz kirin. Li Şehba çawa bû? Wele me li Şehba jî îd dikir bes çi em ne bi kêfxweş bîn. Em ne li ser axê xwe bîn. Em sibê diçûn şehîdlikê me digot şehîd giyê me ne. Yanî şehîd daxê niha yek şehîd dikevê ji ber çar parça Kurdistanê ve şehîd dikeve ne şehîdê malbatê. Ê em jî wê tiştî em sibê diçûn ser tirbê şehîda û em dihatin mal. Deşte hinek hene em diçûn me îdê xwe bi hev re dikir û em derbazî wê malbatê dibûn. Bes pir me tişt çê nedikir, me îdiyê nedikirin, me digot dilî me naxwazî. Me qurban nedikirin, yanî ne wek Efrînê bî. Taban Efrîn û Şehba erê nêzî hev bûn, yanî em vehesî bûn, bes ne wek Efrîn bû. Bi Xwedê me munetê xwe me gi tiştî dina. Beriya werim Xwedê rehma xwe lê ke Şehîd Amed li Mimicê bî. Min vê re leçer çêkiribû, min penêr çêkiribû, min şîr dikirî dikir penêr, min mastê kemandî çêkir. Min gi tişt min dî dina min digot lawî min ke ji Mimicê werê manê lawî min bixwe. Min hesabî gi tiştî dikir. Me monetê xwe li wir dimsî behcana jî me çêdikir. Me behsênek bilxur di birûşê çûçik de, birûşê nehebî me hema Teneka kar me tê de çêdikir, yanî me her tiştek tê de çêdikir, leçera min ê xwe me ar vê dixist beriya bi revmîn min leçer jî tehm nekir. Leçerê kundirê gulok, em vêr dibên kundirê gulok. Mentîqen jî dibên kundirê qeş, em ê xwe dibên ê gulok. Ê min leçer çêkir mabênê her di xêma. Ê kemîrê û çaxê hat sewiran dibê yadê tu leçer ser êr çêdikî. Min got ez ser êr çêdikim. Hew kurê min î çûçek Êzing ji min re tînan. Nemazo ser me qut dikir. Yanî dî çî xêma de dîsa me îdare dikir. Niha em ê ji tenebûnê ila me hebûnê çêkin. Em Efrînî wane. Sobe êzing tune ne min sobê mazotê çi kir? Min nefade dîna ser qapaqê mazotê hewê ê çi û me êzing kirine min dû de tûnî min soba xwe vêdixist. Bers bes manê zarokê me germ bibin. Em çûkin yanî ji te we em kê îcab ke. Ço îcab ke tu kê derbas kî. Anê te dî niha wexta êrîşê dagirkeriya Tirkiye hatî li ser Efrîn, piştî hûn koçber bûn hatin Şehbayê, dîsa êrîş dikir li ser Şehbayê. Dûr da yanî xelkê helwestê wan çawa bû li hember va êrîşa? Bi xwedê dibê goçberbûnekê di goçberbûnê de pir zehmet e. Goçberbûnê Efrînê zehmet bû bes ê Şehbayê ji Efrînê zehmettir bû. Pir zehmet bû. Niha şehîdê me me şehîdkî xwe oxir kir. Em hatin ketin qompa xwe xêma yanî mabênê saetekê dibê nabê miletê ehdasê giştî em hîn xeberê me ji tiştî tune. Miletê ehdas hat. Min got kuda got goç bû em kê vir birevin. Lê em kê kuda herin ku em kê derkevin. Ê ez jî diftile ez nizanim ev miletê ehdas re dibê mûnî tên cem me em kê kuda herin lê ê gî nîv saet tune bû nîv saet yanî goçberbûnê me şeba pir zehmet bû. Me êşik mezin di Şehba de kişand. Erê Efrînê em li malê xwe bûn, teyare bûn, der bûn bes wek Şehba min nedî. Şehba pir zehmet bû. Çetin bû. Rast e. Niha piştî hûn ji Şehba jî derketin. Ez dixwazim tu ji me re behsa wê rojê jî bikî. Hûn wek malbat we çawa kir? Ê wek malbat wek malbat ekê te re nebê me çawa kir. Niha merî erebê xwe tune bê bila bi xwe tune bê. Niha malbat em bibên Bûken, zarokê çûçiken, erebê me tune. Ê em nikarin tiştekî bi xwe re xelas kin. Me zaroka destê zaroka girt, me herinika xwedan xêr hene. Ê bi rehm zik de hene jî hene. Em bibên miletgî nerin de na rehm hene. Ê herinika hinik kirin erebagê ez tenê li erdê mam. Ê yekî ban kir got anê got were ez ê te îdare kim. Em di roja dî çû wê makîna de em e ar da dida e şebaba şebaba dibê me herin we darnê fistiqa. Ez dibêm dijmin kê darê fistiqê hen bişkîn hûn çakin serêr. Em dibêm gerek em we nebên bes me em we dibên. Ê em jî mecbûr in. Em di roja li ber wê sar sermê tî û birçî e ber zaroka dikevin. Her îsanê mezin ez ber zaroka dikevin. Na zarokê çûçik e xwarin vexwarin tune bê kê çû bihîş pirk serma re ji nêzar re naka me pir zehmeti di şehba de dî. Heta em derbazî milê Cizîrê bûn yanê dîsa me zehmet dî. Me pir dî. Em hatin wek yanê miletê me gi ser resîfa. Ser resîfa man di mekteba, li camiya, li gi dera bela bûn. Miletê Efrînê zilm pir dî. Dibê goçberekî di goçberbûnê de pir çetin e, pir zehmet e. Û em ti sal di jî wana nebînin. Û azadiya Rêber Apo em Apo û Serokê xwe di nav xwe de bibînin û bes e. Înşallah înşallah rojek werê hûn giştik vegerin nav milkê xwe, nav malê xwe. Anê nihanî li vir jiyana we çawa derbas dibe? Wela jiyan li vir jî zehmet e. Heta em venegerin Efrînê li gidera zehmet e. Zehmetî çetin e. Her tiştekî de zehmet e. Niha mere ne li malê xwe bê mere venehesê. Ser axê xwe bê, cû arê xwe bê. Niha herîsanik vedihesê li cû arê xwe. Niha ge mirinik me heye em dibên bila em li ser cû arê xwe bimirin. Û îradeya me jî heye û îşallah jî em xwedan îrade ne û em ê vegerin. Vegerik bi serbilindî û veger û me îşallah bi îznê Xwedê em ê vegerin. Sala xêr e. Sala azadiya Rêber Apo bê û azadiya çar parça Kurdistanê bê û li vegera çiqo goçber hêde gî vegerin cû arê xwe. Yadê dihû serî salê bû jî. Hêviyê we hûn wek miletê Efrîn, hêviyê we di salê nû de çi ne? Wek te û tu wek şexs. Wela hêviya min serê salê bi xêr e û xêr me pir em pir kêfxweş bûne. Serê sala ecer 2026 em ketin sala 2026 heva yekî yeka em pir kêfxweş in. Xwedê dilê miletê me kar û çiqa dayegî spî bû me ji vê berfê û baranê em pir şa bûn. Yanê zivistanê hezkirinê zivistanê çi ye? Berf e û baran e. Her tiştek wextê xwe heye. Em pir kêfxweş bûne û serê salê jî ez bibêm xweş bû nexweş bû. Merî goçber serî salê pê xweş e? Nexweş e. Tu goçberbûnê tu li serî salê ne tu bi te xweş e û ne eydê bi te xweş e. Tu li malê xwe bê her tiştek bi te xweş e. Tu nav ehlê xwe bê, tu nav malbatê xwe bê, tu dor meriyê de te dor te kom bin. Ê niha ekê bi tenê dibinî vî hundirî de em kê Erê zarokê min ca min in, ne wekî ehlê me. Niha ka malbatê me re giştî li dor me re bê ferq heye. Niha te dî taliyê salê de jî me dî li vir berf lê kir, baran lê kir. Yanî em ketin salê nû hên lê dike yanî. Hîn lê dike. Erê. Yanî xelkê pir hêvî ji vê baranê ji vê berfê girt. Yanî niha hûn wek miletê Efrîn mesela dadikevin derve nav cîrana. Yanî Hêviyê wan çi ne, ew di çi dibêjin? Wala hew ji we dibên dibê hêviya me vegera Efrînê ye, vegerik bi rûmet, vegerik serbilindî em vegerin Efrînê. Dibê ve sala pir bi xêr e. Heşt sal in li Efrînê jî ket niha sala berf lê nekirî, hi sal li Efrînê jî berfê lê kirî. Yanî rojê berfê li Qamîşlê lê kirî, ehlê me Efrînê me ridan kir, dibê çima berf li Qamîşlo lê dike bi ser me de lê nake. Ê dû bi me ridan dikin, dibê berf hat ser me jî. Ê zanibin rûçkê Efrîniya bi xêr e. Înşallah jî rûçkê Efrîniya bi xêr e. Eva sala vegerê ye, sala taliyê em kê vegerin cû arê xwe berfik dilê me giştiya şa kir, pir şa bîn. Anê niha wextê em dibêjin Efrîn. Tavlê çi tê bîra te? Wela gi tê bîrê min. Ê pir darê zeytûnê tên bîrê min û we şehîdnê ma me şûnê xwe hiştine. Heşt sal in em neçûn ber tirbê we şehîdna û hîn şehîdê me li ber darê di zeytûnê me bihesbî darê zeytûnê bi xûnê şehîda av dane hev tên bîrê min. Ê pir hev tên bîrê min. Niha ji te re bêjin meselen xwe hazir bike va Efrîn vegeriya û tê vegerî Efrînê. Cihê yekem tê herî ku? Ez herim gundê xwe bergî herim ser tirbê şehîda. Niha bi te re bibêm heşt sal in Zilamê min şehîda îne neçûme ser tirba wî li gundê Metîna. Erê el vi derê vê re fatîha dixwînim, er rehma vêr dişînim. Bes ne wek ti herê rojekê li ber tirba gundê rûnê. Em li vi derê jî li Qamîşlo jî min kurê wî tewr mezin. Yanê tiştê tewrî biha cem min hew min da rêxistinê. Min diyarî çar parça Kurdistanê kir. Ya bo kengî şehîd ket? Hewa 2006 şehîd ket. Daxê şerê Helebê dest pê kirî. Û artayeke hicûmê Efrînê kirin. Yanî tim li ser haciza bû nedisekinî. Hew kurid wî jî pir rêça bavkê xwe ajotin. Ya hem Yabo jî şehîd e û lawê te jî Amed ew jî şehîd e. Amed li ku derê şehîd ket? Li Seda Tişînê, Seda Şehîda. Amed berê li vir cîhan dikir, li Mimicê û Tebqa bû. Teqrîben sal nîveke li vî cî kar dikir. Belê. Tu her çiqasî tu derî serdana wî dikî? La serdana wî min dihû serê salê bû ez neçûme ez nevehesîme. Ez hefte bi hefte pêncşem pêncşem diherim. Behs serî min xê esê ro çaro ez dixwazim ez tim herim. Bes çîçkê ez bîm bila hew jî vehesê. Çûndin hatinê ez wî jî pir rehet dikim. Ew tiştî dihesim. Ya de em spasiyê te dikin. Em tu bû mîvanê bernameyê me hem em jî bûn mîvanê mala te. Em bi hêvî ne rojek ji rojan Efrîn vegerê û em carek din werin vê bernameyê bi te re li Efrînê çê bikin. İnşallah ya Rab em wê vegerê bibînin li Efrînê em bi hevdin re rûnin em zanibin em îro bi bajarê xwe ne. Gelek spas ji te. Saet xweş. Hêviyek bû gelê Efrînê li ser jiyan dikirin. Di bin çadiran de li herêma Şehbayê. Ew hêvî jî xatir xwastin bû. Dixwastin xatir bixwazin û berê xwe bidin Efrînê piştî heft salan ji berxwedaniyê. Lê ew hêvî pêk nehat. Carek din berê xwe bi darê zorê dane herêmên Bakur Rojhilatê Sûriye û niha jî li vir jiyan dikin. Hêviya wan ew e ku her tim vegera li ser axa xwe li nav mal û milkên xwe. Em jî bi hêvî ne ew hêviyê wan piştî vê berxwedaniyê pêk were. Heya vir em gihiştin dawiya xeleka me. Heya xelekek din bimînin nav xêr û xweşiyê de.